Pêşmergeyên Roj tu rêkeftinan pê nekere îmze nakin. Serokê Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê Mala ji Kurdistan 24 ragihand, divê rêkeftina pê nekere rêkeftinek giştgîr bê û ew li ser hin xalan rêk nakevin û hin xalan jî paş naxin. Derbarê vegera Pêşmergeyên Roj de Serokê ENKS got, bê vegera Pêşmergeyên Roj tu rêkeftin nayê îmzekirin. Diyaloga Kurdî-Kurdî ya di navbera PNK û ENKS'ê de li Rojavayê Kurdistanê bêhtirî heft mehan berdewam dibe û heya niha jî wekû praktîk ti xal li ser erdê nehatine cîbicîkirin. Serokê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê, Siûd Mela di daxuyaniyeke Kurdistan 24 de radikîne, Diyaloga navmala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê berdewam e û ranewestiyane. Û dibêje, pêwîst e rêkeftin li ser hemû xalan bê kirin. Însanê xerab ê ku dixwazin hereka kurdî pîs bikin û kêm bikin û meşakila jê re bixuliqînin, ew xwedî wan nivîsanan ne. Ê ku bi rastî binivîse hereka kurdî anha di Rojava de berdewam e di danûstendinê xwe de, di munaqeşatê xwe de, di daxwazê xwe de. Gelek astengî hene li pêşiya me, ne ki tune ne. Bes bi îrada miletê me û bi daxwazê me em ê gelek tişta pêk bînin û li cem me ke ene kesê, li cem me em ê berdewam bin heta ki ê muqabilî me bê em nema dikin. Serokê ENKS'ê ji Kurdistan 24 re behsa xaleke din ya serbazî jî kir û got, Piştî rêkeftina hemû xalan dê komîteyeke serbazî taybet ji bo pêşmergeyên Rojava ango Leşgerê Roj were avakirin û bê vegera pêşmergeyên Roj ji bo nav xaka Rojavayê Kurdistanê ew rêkeftin nabe. Ge em gihaştin hev, em karin wê xalê îca bi xurtî li ser rûnên û em ê wê çaxê bi hacetî ew ê lijnak xuberayê eskerî bin ge çawa vî mewdû'ê hel bike û bi çi şiklî pêşmergê Rojava derbasî Kurdistana Sûriya be. Ev daxwaziyê me ne û gelek nuqteyên me heye, qedaya el-xîlaf hîn mewcûd in. Û em ê de'w bikin û ge ew pêk nê manayê bawerî çênabe. Li gor zanyariyên Kurdistan 24, dê piştî bîstî vê mehê nûnerê nû yê Emrîkayê serdana Rojavayê Kurdistanê bike û berdewamiyê bide lihevhatina navmala Kurdî. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24.